Dema we xweş be temaşevanê hêja bi hêvî me hûn baş bin. Carek dî bernameya Roj Kast li ser ekrana Rojava TV bi we re ye. Em ê îro bi mijarekî cuda li gel we bin û em ê hinek mijarên taybet jî di derbara di derbarê jina Kurd de em ê guftugo bikin û bînin ber hevdu rastî jî Di dîroka gelê Kurd de jina Kurd her serbilind bû û her rolekî mezin dileyst di hemû warî de bi taybet di alî pêşxistina civakê, di alî çandê de, di alî hunerê de, di alî muzîkê de, heta di alî siyasetê de, di alî rêveberî de rolên pir mezin dileyîstin û ta va kêliyê ku em tê de rolekî hîn meztir dileyîzin. Em ê îro rekî behsa çandê bikin û behsa baweriyê bikin û rola jin ku di wir de bi çi rengî bû. Zelûh Bekir tu bi xêr hatî. Saxî ne bi xêrê de bê qurban. Tu piştek karê xwe nêzîkê maykê bikî ji bo dengê te wilo zelaltir, xweştir were me. Saxî. Bi hêvî wan baş bin. Wala em baş in bes dîtina wan bêtir baştir de. Spas dikim vê sibê me tu rajê bajarê Dîrika Hemko, Dîrika Şehîdan te anî bajarê Evînê li Qamişlo li Rojava TV. Bi hêvî me ku rewşa giştî yên rewşenbîrê me yê ku li aliyên Dêrikê ber bi pêş be. Ekîd e, îro demê ku însan bi xwe ji xwe re tiştekî çêbike, çi bêjî yanî em bên zirûfên çetin re derbas bibe, tehediyat gelkî mezin bin jî ew kêfxweş e, kêfxweşî tê de heye. Ji ber ez ê mînakekê bi erebî bînim ziman dibê kullu şeyin ve fî qedrun min es-seade. Her tiştek kêfxweşîk aliyê wê de heye. Rewşenbîrên Dêrikê jî yek ji kevirên esas in yanî ê kûşê ne em dibên kevirê kûşê ji civaka Dêrikê ne. Gelekî hurmetê min ji wan re heye ez gelekî hez ji wan dikim. Hevalên min ê gelekî qedirbiha ne yanî silavê min ji vir heya wir ji wan re û ji her kesekî ku li Qamişloka Evînê li Dêrikê li her cîkê jiyan dike silav û rêz dibin ji hemiya re. Em jî ji Qamişlo silavê xwe dişînin hemû nas û dost û hevalên me li Dêrikê. Navê hinek bêjin hûn ew xwe ji hevdu dûr in û silava ji hevdu dişînin. Divê ku cîran wek dibêjin derî di derî de be jî divê ku silava ji hev re bikişînin. Mamoste Zelûh keçika Çiyayê Kurmênc. Ji bo te Çiyayê Kurmênc çi ye? Dûrî xemgîniyê em berê gelek Na ekîd e. Em gelek êşiyane em diêşin jî yani çiyayê Kurmênc serî kaniyê serî kanî girê spî ye girê spî Qamişlo ye Qamişlo Amed e Amed Kermenşa ye Kermenşa Silêmanî Hewlêr e Dihûk e lê bi taybet dema mirov dibê çiyayê Kurmênc çi tê bîra te? Bawer bike ne demek dûr piştî 8 sal û du heyv û pênc roj temamîn yanê bi bêjimar wek dibêjin. Ez çûm Efrîndî ne berî demeke kurt. Bi rastî yanê ev ev vehesiya ku ez pê hesî min wê yanê serdanek gelekî kurt bî jî. Vehesiya ku çêbûye ew kêfxweşiya ku çêbûye mirov demê tu ji tiştekî hez bikî tu jê dûr bibê tu wê Qîmetê wê dihesê. Eda enzalê kir û mesela bibên Efrîn ji bo me her kesekî ji bo Efrîniya hemiya û ji bo her kesekî Kurdî û Kurdistanî ciyê em bibêjin hezkirinê ye, ciyê aştiyê bajarekî Kurdî ye em wan me dizanî. Piştî şerê Efrînê Efrîn cewaz sefera xwe qut kir. Nasnameya xwe girt di dilê her însanekî Kurd de. Ciyê xwe girt. Ji bo me Efrîn ez bibêjim tiştî ji dayik bihatir nîne di jiyana însan de. Bes bawer bike ez dikanim bi tesawî eyn wek dayik e. Yanî demê ez çûm. Dergûşa dergûşa me bi xwe hemû yare. Çiyayê Kurmênc ji bo her kesekî Efrînî bi taybet ji bo jinek Efrînî ji bo keçek Efrînî kesayetê me ye. Yanî kesayet û dayik e. Demê ez çawa kêfxweş bîm dayika xwe piştî 8 sal û du heyv û pênc roja dît, eyn kêfxweşî min Efrîn dît yanê. Min digot ez di xewnekê de me, bawer nekir. Bawer bike ez demê vegeriyam ez gihîştim ber deriyê Dêrikê ez bi xwe hesîm got yanî heya niha ji min e xewn e. Got qey xewneke Erê wallah. ji xewnê rabû. Erê. Lê ne xewneke rastiyeke Rastî bî wallah. ku her kes vegerî cîh warê bav û kalan. Efrîn bajarê kurdewariyê ye. Belê. Û bê kurdê wê jî Efrîn nabe. Tevî ku ev serê neh salan e kesên biyanî kesên nenas tê de ciyê xwe girtin lê ev ax her ma axa Kurdistanê her ma axa welat. Mamoste tu bi gotinî demê meselen dibên yanî cem me telûkek civakî heye dibê ku tu darekê yan kulîkekê tu di mal de xwedî bikê demê xwediyê wê diçê disêfir yan dimirê meselen Ew dar hişk dibe, ew kulîk xemgîn dibe. Me ev tişt me bi çavê xwe dît. Yanî ew qas îsal bihar geş e, ew qas yanî her cîkî de bes tu derbas dibê Efrînê dar û giya hîn hew xemgînî vê re heye. Rixmen ku ew qasa malbet vegeriyan û careke din yanî mile xelkê Efrînê di Efrînê de dixwazin jiyaneke nû em dest pê bikin. Bes tu wa xemgîniyê tu dibînê yanî di rûyê dara de, di rûyê giya de, di rûyê çiya de tu dibînê we û û demê ku ev xelk ev gelê me miletê me derdikevin seyranê ciyên seyrangeha li Efrînê pê dihesî careke din ev xweza vê re geş dibê dikenê. Bawer bike tu dinirê dar û giya û kulîk hemê bi van miletî re dikenê. Ev meqûla yanî ji bo min min dît yanî bi rastî jî tam ciyê xwe de ye. Însan, xweza ti carî ji hevdu qut nabin, yê ku xwezayê biparêzê û mezin bike û xwedî bike, xweza vê re geş dibe û însan jî bi xwezayê re geş dibe. Xweza jî, dar û ber jî eger yek xwedî yek xwedî lê dernekeve sêwî ye. Belê wallah. Sêwî dibîne. Yanî wek zarokekî ku dê bav tune bin ew zarok sêwî mezin dibe, bê xwedî mezin dibe. Rast. Welat jî wilo ye. Dema yekî xwedî li welatê xwe dernekeve ew welat sêwî ye. Belê. Sêwî dimîne. Lê ev hêviya me gelek e ku ev welat êdî ne sêwî ye. Na. Xwedî ye. Xwedî Na war me e. îspat kir, me ji hemiya re îspat kir. Xwedî war e. Welatê me ne sêwî ye û ne em sêwî ne. Em vegerin pirsa me wilo Em hinekî wilo hinek în tê de wilo zelal bin û xweş bin. Na di di riya wêje û ragihandinê de. Belê. Wêje û ragihandin. Yanî dîmenê rast ê jinê derdixîne holê an na. Yan jî mirov kane bêje rastiya wê alî resteqîne ba yani alî heqîqî da. Belê. Vî siretê derdixîne an na. Tu çawa dibînî? Yanî bi xwe ev ciyê ku em gihîştînê yanî ciyê ku jin taybet jina kurd gihîştî ciyekî ne wisa gelekî em bibên kurt e yan ciyekî bê bênirx e. Merhelekî gelekî girîng e yanî jina kurd şewta ku qut kiriye û derbas kiriye û gihaye merhelekî gelekî girîng e. Ne tenê ji bo xwe yanî ne tenê ji bo jina kurd ema ji bo tevayî civakê jî Yanî jina Kurd bar rakir, rahişt bar û xwedî li va erkê derket. Lê ema heya niha em dinirin yanî hîro ev waqi'ê ku heyî jin çi kir û çi dike ev derket holê? Na. Yanî ev înîkas. Çi pêwîst e yanî? Ha ha çi pêwîst e? Yanî kane ragihandin û taybet alî wêjaya Kurdî de kane rolekî çawa bilîze di wî alî de? Jixwe yanî jina Kurd me got jî yanî hîro di aliyê çandê de ev hafîza bî, hafîza civakê ye jina Kurd. Îro tiştên çandî û tiştên ji bo kertûra civakî jina Kurd di dîrokê de aniye yanî. Ev her kesek li ser vê muttifiq in. Yanî milo ti kes nebê wela wên jin berve xwe dikişînin tenê jin. Na ev rastîk e lê ema heya niha di vê demê me yê niha de û ev zexmek yanê ji qenewatên îlamî û mewaqî tewasil û her wiha teknolojiyê ku heyî em dinirin hîro waqi'ê ku heyî rast dernaxînê. Çima ji ber heya niha tehediyatên ku li pişiya jinê tê der, astengiyên tên der, jin hîna heya niha em dibînin ev derfet nedan jinê. Ji xwe yanî demê ku merov behs bike. Niha derfet ê wê bidin jinê yan jin wê bi xwe derfetê ji xwe re amade bike. Xwedî her du lazim ne. Her du lazim ne. Yanî yanî. Piştî ku rolek mezin di tevgera azadî de ew xwest keçên me rolek mezin mezin leyîstin heta gihîştin astê şehadetê. Jina ku niha di civakê de jina me Kurd. Ew ê derfeta çi ke ya wê hinek bêjin ka va rê ji te re vekiriye yan her du hevdu temam dikin. Na her du lazim in her du hevdu temam dikin. Ji ber çima niha bi rastî yanî jina Kurd xwedî îrade ye. Yanî ev rastîk e. Îrada wê di di vên salên şoreşê de ev tişt al erd el waqe îsbat kir yanî jina Kurd. Di hemî aliyên jiyanê de. Di alî çandî de dibe, di alî leşkerî de dibe, di alî civakî de dibe. Hemî aliyên civakê de jina Kurd xwe îsbat kir. Lê ema hîne jî kevneşopiyên berê di nav civakê de pir tiştin hene li bend pîşa wê dibin asteng. Yanî em dikarin bêjin tiştekî mutekamil yanî em dikarin bêjin gerek e ji bo ku ev jin yanî întîlaqa wê gor hêza wê yanî mesar ji wê re vekirîbin û ev bigihêjê tiştê ku dixwazê çi ji xwe re bike û çi ji civakê re bike. Ji bona wê jî bo min yanî bo min wek jineke kurd ez dibînim hîne jî tiştê ku ji bo hêviyên jinê ji bo tumuhatên jin hîne heya niha negihîştî wê astê. Ji ber bi rastî jî yanî demê ku hemî derî û rê ji jin re werin vekirin bi rastî jin mucîzeta wê çê Jina zane dikane çi bike? Jina zane ji xwe ev mihwer. Ya jî çi pêwîst e ku jin xwe bigihîne asta hîn zanabûnekî berferhetir. Belê ji xwe ev mihwer li texyîr yanî dendika guhertinê ji vir dest pê dike. Demê ku jin bê zanebîn tevger bike mumkîn e xirakirinê jî çê bike. Mumkîn e tiştê ku heyî winda bike. Neyînî û erînî jî heye. Erê. Lê mijarekî erînî qey hestiyar e, gelek hesas e ne welê? Bi hestiyar e bes ama. Bi jinê va girêdayî yan bi civakê va yan bi çandê va girêdayî be? Hevdu temam dikin mamoste ji te re bêjim çilo. Zanî bi xwe muadelekî di di riyadiyata dibe mine sehl el mumteni. Yani pir hêsanê li eynî weqt weqat çetinbûnê zehmetbûnê tê de dibînê. Niha demê ku jin zanebe û dikanibe ev guhertinên derdûr çê dibên di cîhanê de di di her milekî de dikanibe van guhertina aliyê wên êcabî gor civaka xwe, gor exlaq û gor pîvanên civakê dikanibe careke din tiştekî nû jê derxîne wê demê wê îbdaat çê bibin wê guhertinên gelekî mezin çê bin. Ema çi ye? Yê ku bê zanebîn tevger bike. Bê zanebîn hîro em vê aşkere bêjin mamoste hîro em dinirin meselen ev enternetê ku niha di destê her kesekî de heye. Teknolojiya mutah e. Bûye pirsgirêkekî mezin belê. Çima bûye pirsgirêkekî mezin? Ji ber em tiştê ku ne gorî xwe, ne gorî exlaqê xwe, ne gorî civakê xwe ku em lê bigerin wê ji bo me pirsgirêk. Ema tiştê ku ez dikanibim pêşketinê ji kesayeta xwe re çêkim, ji derdûr re çêkim, ji civakê re çêkim, wê demê wê tiştê herî erênî bê. A di vir de zanebîn mûyekî zirav e, tu çawa tu kanibê navber de tu kanibê tewazunekî çêbikî û tu kanibê wan umûrên ku heyî zanebûyîna ku heyî yanî bi rastî înfîtaha ku niha heyî, înfîtaha ku çêbîye li pîşa civakê, li pîşa jin, înfîtahekî rastî tu tu tê de tu kanibê tu xwe yanî çawa tu xwe tê de bibînî, xwe tê de nas bikî û hem jî wan derfetan kanibî bi kar bînî. Bidabit. Baş e niha jin jina Kurd wek ku di kolanê de wek ku em dixwînin wek ku em dibîsin di dîrokê de yanî ev mîrateyê ku hey ev kevneşopên hey Belê. ji cîlekê derpaşê cîlekê kiriye. Rol yanî rolekê wilo dileyîze. Di demê me niha de ev rol jin dikare bi hîn bi çi rengî pêşxîne? Yanî çawa? Gelek tiştê me wan da dibin rastî jî. Ziman da bigiraye. Dema em behsa ziman dikin bibin zimanê dayikê. Belê. Yani ziman nehatiye wan nakirin ji ber ku ji dayikê tê. Baş e. Pêva girêdayî gelek mijarên çandî ne, hunerî ne, civakî ne, adat û teqalîd in. Belê. Evana hemî jin ana divê wextê niha da. Dikane çawa hîn hilgire ser milê xwe û bi rengekî şêweyekî din, uslûbekî dî pêşxîne. An jî biparêze. Belê. Ne jî tu wek zelûha te dikarî dikarî bibê ser xwe. Yani te divê alî de rolekî rolek welê lîst an na. Şixa me got jî destpêkê mijarê de jî me got jin hefîza civakê ye ji alî çandî de ye. Yanî ev heqîqetek e. Jina Kurd bi riya çandê em bibên çi di milî ziman de dibe, çi di milî mîras û çîrok û stran û her tiştekî jina Kurd ev ji cîlekî hanî cîlekî yanî. Tê bîra min em biçûk bîn, em li derdorê dayikê xwe dicivîn, her hêvar ji me re çîrokekî wê bibêta. Çîrok ji bo me demê ku em zarok me digot çîrok e. Bes ema piştî em mezin bûn û piştî me rastiya civaka xwe nas kir, ev hemî dîroka civakê me ne. Tê de çi heye? Tê de mewîze heye, tu aqil jê re kê, tê de tu exlaqê xwe civaka xwe biparêzê, tê de ku tu çawa dikanibê berxwedaniya xwe berdewam bikê. Baş e, ew tiştê ku dayika te ji re digot. Erê. Tu ji zarokê xwe re dibêjî niha? Walla na. Baş e yani insan wilo zelal be baş e. Walla. Carna yani em dixwazin ji hinek gotinên pirtûkan birevin. Belê. Em dixwazin çi bikin? Di waqehê me de yani di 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 civaka ku em tê de, di alî kiryar de yani di alî efal de em dikin an nakin. Bawer bike Binere bawer bike Zeloh can hin hene bes tişta dibêjin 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 lê bes tu karekî wî bidinirî. Ez ji te re bêjim zanê çi li bûye. Niha di dema ku em zarok û dayikê me em mezin kirin rixmî ku ew qasa derfetên ciyanî yanî pêdiviyên ciyanî ew qasa ew qasa ne mutetewir bîn ema wa dayikê mesela dayika min û belkî dayika te û dayika me hemiya dikanîn ew tewazun çê bikirana û heqê her kesekî bidana yê zarok jî û yê zilam jî û yê malxezûr jî û yê derdûr jî. Ema êvarî jî bawer bike er êvar em li derdûra wê dicivîn wê her êvar ji me re çêrokek bibêta û ilmen belkî astê xwendinê wê ne gelek bilind bî belkî gelek pirtûk jî nexwendibîn. Ema biye mewrûsekî civakî wê ji dayikê xwe girtî û dayikê wê. A niha em dinirin bi rastî jî yanî em jin ev a ku hatiye ser milê me. Mesela hatiye ser milan tiştê ku derbas dibin. Mal û kar û tu dinirê mesela carna mesela zarok li derdûrê zarokê min dicivin mesela kama me ji me re çîrokekê bêje. Wala Nikanim yanê. Rastî jî ez nikanim. Kêmaniyeke va ez dibêjim Wala ew qas çîrokên Kurda ew qas destanê Kurda. Yani em tevûlû ne rastî jî em tevûlû ne. Eger demek dî derbas bibe, wextek dî derbas bibe, yani 20 salek dî jî derbas bibe. Belê. Em ê çi bikin ji bo nifşê nû em ê çi bikin rastî jî. Ji bo ku nifşê me nû Bidawet tiştê ku dixwazê bêje. Li ser vê erdê çê dibin ne yani em bi xwe nikarin xwe biparêzin. Lê ev zarokna wî çawa hatin parastin? Yani jin kana çi bike di vî alî de? Taybet alî baweriyê de. Erê ji xwe hemî roliyê jinê ye, hemî roliyê jinê ye. Yani jina bi xwe bawer kana çi bike? Erê wê tu pir zehmetî em dibînin ku em zarokê xwe li ser çanda xwe, li ser exlaqê civakê xwe em mezin bikin. Biborîne mamoste ji berê dêk û bav tenê ew zarok mezin dikirin. Hemî tiştên ku di wan de heye, exlaqê wan, çanda civaka xwe dixistin zarokê xwe. Ema a niha derdor hemî te re vê zarokî mezin dike. Baş e ne baş e ne? Ne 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 baş e. Rastî jî. Em em ê naverekî biçûk bibirin. Tamam. Naverek biçûk em ê dîsa derbas bin. Tama şevanê hêja em ê naverekî kurt bidin, em ê dîsa vegerin mijara xwe bi hev re parve bikin. Belê temaşevanê cem carek cemê vekirin cem mîvana xwe keçika çiyayê kurmênc. Carek din tu bi xêr hatî. Niha di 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 va rewşa ku niha em tê de rastî jî taybetî çand û bawerî wek cêwiyan e. Çandek ku bawer tu pê nekî tu nikarî pişxînî û bawerî kî hebe bê çand be her tu mirov nikare çav di qutik bike. Di demê niha de ji bî ku ku weke jin bi nasnameyê xwe biparêzî. Rewşa kompîtera te dî teknolojiya çi bûye û dinya çawa bûye û lehiyeke hemû tiştî dide ber xwe û dere. Di va lehiya ku niha dest pê kiriye hûn dikarin çawa nasnama xwe ê çandî, ê kesayetî, yê malbatî. yê vî axê biparêzin? Wala yanî pirsekî pir giran e. Bersivê jî gelekî hesasî yanî ji bo me, ji bo jineke kurd. Em dikarin bêjin em di civakeke wilo tê de ciyên adat û teqalîdên civakê ciyê wan gelekî pîroz e û ciyên baweriya jî gelekî pîroz e li cem me. Yanî aniha em di ku derê de ne cîlê me em di pirakê de ne nîvê wê pirê di cîlê kevin de maye û nîvê pirê yê din jî nav cîlê nû û teknolojiya û moda û û kêmbawerî û er tişt in. Em di navber de mane. Bi rastî jî yanî. Yanî nehnê cîl klasîkî û muasir. Ê xeter e va, xeter e yani metirsîdar e eger yek ne xwe ji wir qut ke û ne tevlî wir be. Yanî merhalekî veguhestinê ye, întîqalê ye. Sah. Ê ji bo vê întîqalê çi lazim e? Çi lazim e dîsa em vedigerin me got dendika guhertinê zanebûn e. Tu çawa dikanibê tu tiştên jê berê bi xwe re bînê û gor demê niha jî tu wan fermete bikê û tu esrî bikê û dikanibê jê faydê bibînê. Te çi xwe tişt fermete kiriye niha? Te çi xwe fermete kiriye? Rengê xwe. Bi rastî jî yanî niha em demê behsa pêşketinê dikin mixabin yanî em civak Hurmetî me ji civakê me re heye. Hîro civaka ku em tê de dikanin serbilind yanê misilin hîro gur exlaqê civakê, gur edet û teqalîdê bav kalê me wisa yanê li derdorên civakên dîtir em serbilind in bi van tiştina. Bes mixabin yanê me'el esef em demê pêşketinê pênase dikin em wisa di moda de wisa di tiştên meselen muzîka em bibên pêşketî de yên em bibên ji xerbê derbazî nav me dibê em bibên adat û teqalîdên civakî yên ji derva derbazî nav me dibê em wan di navberê dikevin de em wan pêşketin em pênase dikin lê mixabin tu carî tiştên ku dûrî civakê te di nav civakê te de wê tirs xwe vane yanî wê rastî jî Mesela tu carî tiştên çandî ne ebeke li ser milê jinê. Ne barekî mezin e. Na ne barekî mezin e. Tersî ku jin xwedî di wê çandî de kûrtir bike, bawer be ku wê derdor hemî vê re rast bibe. Niha biborîne yanî biborîne niha cîlê me nifşê me yê ku niha digînê her tiştekî venagere ji însanê xwe mestir de. Çima însanê xwe mestir ji tecrîbe ders girtiye. Ji tecrîbe helûla didê te. Ê ema tu vedigerê înternetê wê belkî bersivekê bidê te gor demê te mekanîzma ciyê ku tu lê ciyan dikê tu nikanê bi wê dermanî bi kar bînê. Erê tu digerê bes ema dermanê gor tu dixwazê tu nikanê bibînê yan te dît tu rast rast nikanê bi kar bînê. Ev tiştê ku em tê de mane. Ê ez wek meselen wek kesayet, wek zelûx, wek jineke kurd, wek me gotiye em niha di her du Serdema danê yanê her du serdemê klasîkî û yê esrî yanî car carna mirov wela mere dibê yê esrî xweştir e. Bi rast bêjin yanê yê esrî xweştir e. Gelek kevneşopê xwe parastiye, ser maye. E. Lê ema jî gelek tiştê biyanî tevlî bûye. Tiştê ecîb û xerîb tiştê di ku nakeve balê mirova tevlî bûye û dûrî çanda mirova. Carna yanê tu meriv berve wê xefkê jî diçî wila ê na wila yê berê çetintir e, zehmettir e, ji min re ebek e, ji min re nizam çi ye. Tu tê tu berve yê nû derê tu dinirê xefkekî jê mestir e. Rastî xefkekî jê mestir e. Ê ji bo me em niha em dikarin bên îro civaka zindî yên civakên girtî, dogmaî, xwe di edat û teqalîdên kevneşopiyên kevin de xwe difetisîne. Lê ema civakên zindî her tim veguhertinê bi xwe re çêdike. Herikbar e. Eh. Diherike. Ê ew ji me re lazim e. Divê em herikbar bin. Tu wekî jin, tu wekî jin di di meşa te beşa te û rola ku tu di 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 wêje û di çanda kurdî de û taybetî di parastina nasname wek nasnama jin te çi zor zehmetî te da dîtin? Qe kesek ji re got te di meşê xwe de giranî tu nesifikî tu gerekê tu hîn bileztir bî an jî meselen gerek ji re gotiye ev meşa ku te dest pê kirî şaş e ne li gorî te ye te di wê demê de di wê kêliyê de te çi bersiv da? An tu çi bersiv a niha jî didî wek ku niha pirsek wilo ji te dikim. Belê. Niha tê bîra min destpêka min dest bi kar kir el kesayeta xwe gerîm yanî. Îro wek zelûx dibê ku kesekî yanî kesek hebim yanî. Di nav civakê de, di nav muhîtê ku ez tê de jiyan dikim dibê ku ez hebim. Yanî bawer bike li rûyê min ji min re dihat gotin wê tu tu li xwe digerê Bes ema wê pêşeroj jî wê zarokê te yê rabin tu her tiştekî tu nikanî bidê wek dayîk. Çima ji ber civakê rola jin bêlî kiriye. Yanî xeteke jinê re bêlî ye. Jin dayîk e, jin her tim ji bo zarokê xwe dibê her tiştekî bidê û ji bo kesayeta xwe dibê ji bîr bike. Heta dibê şeklê xwe û şemalê xwe dibê îhmal bike yanî mixabin. Bes li beramberî vê jî şoreşa ku li Rojavayê Kurdistanê çêbûye, destkeftiyên ku çêbûne, Belê. evana jî roniyekî Destekekî pir mezin da. roniyekî nû avêt ser Belê, jiyana belê. ku hey. Belê. Ne dibêm meselen ji min re hat gotin wê tu yê tiştekî ila seqet bike. Yanî bi zimanê me Efrînî got tu dize beşe nikanê destekî de rakê. Hele dize beş nayê Eh. rakirin. Tu jinek e û zarokê te hene û tu derê tu meselen ji bo ez ez ê çi bikim hirî ez dikanibim di van ciyana ku derbas bibe van dest bi şoreşê bî ez çi dikanim ji bo jin ji bo xwe ji bo derdor ez çi dikanim bikim ku têze beşekê li seqet bike û bi rastî jî yanî ev gotin ez demekî ketim bin bandor. Pişra. Ya tu li xwe ketî gumanê. Eh. Yani ez Çima niha binire. Ev ev bandor li li baweriya te nekir, baweriya ku te xwe dikî ku. Belê. Ji ber ku bawerî gelek girîng e. Niha destpêkê de. Bi xwe ne bawer çi dibe? Însanî bi xwe ne bawer ekîd wê bifeşilî yanî wê heta cîkî here wê pişra bisekinê. Çiqa îrada wî xurt bê besê bisekinê. Pişra yanî ez demekî ketim bin bandorê vê gotinê. Her tim demê ku ez derdiketim ji bo kar, ji bo alî rewşenbîrtî de ma ecebê tiştê ku ez dinivîsînim wê civak çawa teqebul bike, ma çawa civak civakekî gelek teassubatê de hene, teassubat re hatiye istirandin yanê wê çawa be. Demê ku ev tiştê ku min derbas kir we bandoriya min derbas kir tî hemî rê li pişiya min vekirîne û di aliyên em bibên kar de, di aliyên kesayet de, di aliyê ez çawa dikanim derdorê xwe ne tenê ez xwe çêkim û derdor jî ez nikanim tiştî ji bo wan bikim. Îro meselen min dizanî gotin û efkarê ku ez radikim ku ez dernexim, ez nekim tiştekî pratîkî li ser erdê, li ser rûyê erdê ji bo derdor, ji bo jinên ku heyî, ji bo ku şoreşa ku Ev derfet ji jinê re vekirî, min ti carî min got wela ez van efkarên ku ez radikim ti feyda wê ji min re nîne. Ji bo wê min hemî gotin dan milekî, hemî tiştên ku li pişiya min tehediyat çêkirine. Teban ne ji bo min tenê ji bo hemî jinên ku tu ji malê derkevê û tu kanibê tu li xwe bigerê berpirsyartiyê rakê. Baş e te çend jin ji rewşa wan ê wilo lewaz derxistiye heta niha? Yani tu çawa bûye alîkar jê re? Çê rê verî bazen an bi tecrübeyê xwe şexsî te ezmûn gelek girîng e ji ev însan. Bawer bike yanî. Ya jî wextek wek ku tu jinekî wilo dibînê lawaz e. Dilê te pê dişewite yan tu dibêjî ez bibim alîkar di alî wê elmî de zanebûnê de pêşxînim. Yani di alî atfî de hest da nêzîkî bî yan di alî zanebî de nêzîk wê jinkî bî. Wek em hemû hestiyar in lê jin zêdetir hestiyar e. Belê. Niha ji bo min yanî ez bêjim yanî ne reqem yanî belkî mesela ez te re bêjim min bi ew qasa jin re bûye alîkar belkî ew reqem dûrî rastiyê bê jî lê ema ez wek kesayet wek zelûx yanî ez mirtah im îro kesên ku min nas kiriye ez vehesî me min besmak îcabî di jiyana wan de hişt taybet alî jin de ez bûm dafiek ji bo wan ku ew jî întilaq bin, dest pê bikin, li xwe bigerin, ji bo civaka xwe dikanibin însanek, mirovekî erênî di nav civakê de. Dûrî ev tiştên ku jinê girê didin û jinê dûr sînor dikin û tiştên ku heyî û demê ku ez jinekî lawaz dibînim. Niha teatuf eva di xerîzakî însanî yanî. Ji vê re teatuf dibe bes ez nêlim ew atîfa min. Ez werim wele li kê rex wê rûnim ez ji vê re bigirîm. Ya meselen ez bibim hawar bikim em ê çawa bikin na. Atîfa min ji bo wê dibê çi? Dibê ku ez destê wê bigirim, ez wê rakim piya bisekinê û dikanibê ew jî bibe xwedî kesek. Kî dibê bila bibe. Niha carna li ser ekranê tu dibînî meselen di gelek civakên li dinyayê de tu dinirî hîne jin di hinek adatên û teqalîdê civakî yê herî kevneşopiyên keviniyê wê jinê hîne em bibên pişt dîwara daye û bê bê nirîne û bê xandin dimîne. Matmayî dibîne dibêje em li ku ne mirov pê dîşê walla mirov pê dîşê bes ema a di vir de a di vir de rola me tê şoreşa me em çiqasa dikanibin dengvedanê dinyayê de çêkin. Wek jina Kurd çiqasa me dengvedan çêkir pêşketin yan serkeftinê me ev miqyasê min ji bo min ji bo kesayeta min min çiqa dikanî çêkira çiqa min dikanî jinên civakên ciyanê bi min bandor bibe dikaribe. Niha bi mînakek bi me re derbas bî ez hevserokê destayê perwerdê bî ya Şehba û Efrînê. Te dît di Şehba de civaka hurmetê me ji civaka hemî civakan re heye. Civakê Ereb jî tê de ciyan dikirin. Bawer bike hîne ew çand heyan hatine wan de mayiye. Keçik piştî safê şeş çênabê biçe medresê. Demê ku ev hinek pirsgirêk digihîştin me. Bawer bike taqema ku bi min re kar dikir, bi taybet taqema jin, hemî em diketin seferbîriyê. Çima? Dibê Wa jina ew zaroka biçûk û jina ha da ket dixin qefesekî wilo teng ji bo ku û hinek ji wan gelekî zîrek hebîn yanî zîrek bîn û dixwazin bixwînin, dixwazin bên medresê ema edat û teqalîdên wan civakna çênabe, herame û eybe û qedexe ye. Hemî taqim em ê biketine seferbîriyê ku me ew keçik me vegeranda medresê ji bo me serkeftinê herî mezin bî ji di karê me de. Ê ji bo vê jî yanî ez bêjim te çiqasa dikanî destek bide yanî wek kes ez pê dihesim ez mirtah im yanî. Bes ma îcabî ku min ji derdor re hêştiye ez gelekî pê mirtah im û ez ji xwe re kafî nabînim. Baş e na îcaz em behsa zela hem behsa di jiyan di meşa te de di di seyrana te heya vê temenê na piştî temenekî dirêj. Belê. Te çi destkeftî bi dest xwe xist? Wek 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 ku zelûh te çi bi dest xwe xistiye? Yani hem di alî destkeftî de încaz da, hem jî di alî miheniyê de, yani alî pêşeyî de, di alî pisporiyê de. Tu û ev ev tiştê ku te bi dest xwe xistî çi xwest îlhamek daye xîrî te, yani wilo xewn û xeyalên hinek kesên din jî pêk aniye. Belê. Di yanî wek kesayet Heya ku merhela xwendinê yanî heya ku zanîngehê yanî wisa keçikekî ciyanê xwe klasîkî derbas kir yanî çawa di malê de û meselen bibin belkî seqfê timûhê wê dikanibê xwendina xwe bi dawî bikê û malekê vekê û zaroka bînê. Rola ku civakê ji te re resimandiye tu bi wê difikirê. Lê ema jî di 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 keçik yanî di merhela ciwantî de jî Her tim yanê xewnek di bala min de bî, min dixwest ez wê xewnê pêk bînim. Xewna te çi bû? E, rixmî ku wê demê de ev. Xewna te çi bû? Te xewna xwe bêje ji bîya bizanibin te çi xewn dixwest bêjî. Te pêk anî yan te pêk neanî ew xewna? Niha ez dikarim bêjim min 160 pêk anî. Û çêlê di jî li benda yanê ez di wê pêk anînê de me. Tu dixwazî wê xewnê bi zarokê xwe jî bidî naskirin? E. Çima îro çi mebê mebê va vî ji min re kir ya vî min re anî ya vî ez gihandim na. Rolê dê û bav heya merhelakê di ciyanê te de ye. Rûyê derdor rola wan heya merhelakê ciyanê mirov de ye. Ema pişt re dibê tu bi xwe li xwe bigerê, dibê tu bi xwe bikê. Min gelek pirtûk dixwandin, gelekî wisa min dixwast yanî ez Derdûr, derdûr kesên ku dûrî civaka min yanî ji çandên din, ji bajarên din, ji ciyên din ez nas bikim, ez Têkiliyê xwe li fere bikî, wan bidî bistînê yanî ne di cîkê teng de wile bînî. Baş e. Pir tiştê ku zehmetiyê min dihat înî ez wisa di civakek teng de û xeniqî de bim. Pir carna di xeyalê xwe de ez disêfirîm. Bawer bike ez disêfirîm. Belkî di xeyalê xwe de biqeên dinyayê de. Belkî min li ser ekranê jî nedîne bes min di xeyalê xwe de dîtin. Ez xeyal pêk hatin. Ev xwedê hinek jê pêk hatin. E, hinek jê pêk hatin. Pişra min demê dest yani ez dest bi karê pratîkî kir. Yani çûn û hatin û naskirinên kesa, civakên dîtir, çandên dîtir. Ji bo min çi kir kesayeta min girantir kir ez pê dihesim. Yani tesqîl kir, girantî, girantirîk jê re çêkir. Û ji bo min bî çi bû mîrasek yanî. Îro niha tiştê ku ez dixwazim wek te gotiye yanî ji bo zarokê xwe dixwazim van tiştine bi wan bidim naskirin. Mila hilmê we yan tumuhê we ne tenê tiştek bê. Ne tenê ev e. Na. El tumuh û hilm bes tu pey ket û tu meraq hebî yanî em wek bi efrînî em dibên meraqê te hebî yanî bi rastî ciyê ku Heta ku te hilm nedikir jî tê bigihînê. Elhamdulillah yanî di mesîra min ya emelî de yanî meşa min ê pratîkî de di ciyên hesas de di ciyên herî bilind de di ciyê ku ez dikanim û ez dizanim hîro ez gotina min yan nirîna min belkî mesîrê derdor jî dihedidînê. Baş e dema ku tu barekî ji xwe meztir rakî. Pir pir xweş e. Zanî çi dikê mamoste? Mesûliyê kesayetê te digihînê. Erê te dî cana mirov di bin barê giran de jî dikeve wilo. Na, eger tu çekê te û îtatê de mekin be, tu namînê di bin de bilekis. Demê ku tu derdikevî di nav civakê de tu ciyê berpirsiyartiyê de ye û te berpirsiyartiyek jî rakiriye. Bi rastî tu dibînê nîhir û ev çavên wan li benda hêviyekê nişte. Gor hêviyê wan jî tu jî xwe dikînî. Yanî min ji bo min wisa bî. Tu carî ji hêviyên ku kesek yê muqabilî min ji min dixwazî ez netirsîm. Min her tim hêvarê demê ku ez vedigerim malê, demê ku ez û xwe rûdinin, ez û xwe yanî niha yê min tiştekî min kesayetî heye, her hêvar dibê ez û xwe rûnin. Dibê ez Tu bi xwe re bidî bistînî. Min çi kir, tiştê ku min dixwast min kir ya min nekir. Min çiqa kanî zirar gandiba, min çiqa dikanî menfeet îcabiyet kaniba. Ciyê ku ez tê de kêm mam her tim deftera min bi min re ye. Hevalê min e deftera min. Ez di vir de kêm mam dibê ez vê nuqtê derbas bikim. Erê mirov karê xwe bişopîne û li xwe vegere tiştekî girîng e. Gelekî girîng e. Her kes kane vê karê bike. Na. Çima? Çima dizanî çi jê re lazim e? Dibê însan şefaf bê bixwe re, serîh bê bixwe re. Tiştê ku hîro min tu pê êşand, tiştê ku tu ji min re bê ez ê pê bêşim, ez ê ji xwe re bêjim û ez ê xwe ez ê xwe bêşînim. Min xwe êşand, ez ê xwe derman jî bikim, bes siba keseyetekî nû ez ê derkevim. Baş e ew kesê ku li xwe venegere. Tu çi dibînî? Ya tu çi jê re dibêjî yanî çi bike? Çi zirarê dike? Berî berî her her tiştî zirarê bi xwe dike. Ew kes zirarê bi xwe dike çima? Dibê kesekî îdî kes yanî sîr bi ewê de di fîzya de dibê la tehm û la lon û la rîhe. Ne reng û ne têm na namîne jî. Tamê wê tamê jiyanê namîne. Namîne. Ê baş e ji bo lê vegerek însan baş li xwe vegere. Wek tu li xwe vedigerî. Wek niha em em bi hev re wilo dibêjin, em bi hev re tişta nîqaş dikin. Ji bo ku yek rastî jî baş li xwe binire. Tedî gelek xwe serîh be. Baş e. Gelek kes hene. Belê. Qasî bi xwe bawer in. Tedî baweriya zêde jî baweriya zêde mirova çi dike? Mirov dibe şaştiya. Şaştiya belê. Ha divê ku tu derdorê xwe nas kî, derdor xwe bişêwirî, tu şêwirê wan jî rekî. Tu qelb derdor xwe dişêwirî di jiyana xwe de, di meşa xwe de. Ekîd e. Niha ji bo belkî ew şêwir ne gor te be jî ya tu çi bikî? Ez ne niha ne li gor min be ne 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 li gor min e. Niha carna bi rastî yanî carna wek zelûx carna ji bo min nirînî zarokekî ez pê dikim. Yani ez dibim ji xwe re. Niha ne li gor min bê eger ez xwe tiştê ku ez tê de ez xwe pê qane bikim ya min rast e wê demê wê nêrînê li cem min ne girîng bê. Ama demê ku ez vekirî bim ji nêrînê hember xwe re ekîd rastîk di nêrînê wan kesa de heye yanê. Na ne mumkîn e. Çawa dibê yê min ji bo yanî ez dibêm dibê însan niha mêşê hungiv nehlê. Mêşê hungiv. E derê ser hemî giya û çîçeka. Çi dike? Ji hemiya têm tam dike. Bes ema di encamê de tiştê ku derdixe feyda wê hezar ji sediyê ji hemû însanan re. Yani tiştê ku dide li gor xwe dide. Ew çê dike. Ew çê dike. Bes gor xwe çê dike ne tiştekî wala xurûr û ez qebûl nakim na dibe tiştekî fayde û îcabî ji bo derdor jî faydê bibînin. Dema ku însan vê tiştî neke însan însan dema ku vê tiştî neke. Belê. Û gelek di em rastî em rastî hatine yani ji me de bigire û here dibêje min wala ew qas kar û xebat kiriye. Min ew qas dever dane hevdû. Belê. Ez ew qas li welata geriya me. Lê di encamê de nikare mirovekî nezan Sah. Sererast bike. Mirov ji vî mirovî re tu çi dibêjî? Wek wek ku tecrûbeyê ku te heye, wek ku seyrana te yî di meşa çandî de û di baweriyê de. Belê. Îro pêşketinê fikrî bi însan re ne bi manasîbayê û ne bi şehreyê û ne bi her tiştê. Ne bi kursiya yanî. Wilo em bi em vekirî bêjin. Belê. Ne bi kursiya ye. Ne bi kursiya ye. Wana gelek kene kursî dikeve bin wan dibêje em bûn her tişt. Ey tu zanê mamoste heva rastî ye. Mansib bixeyir. û şihre bixeyir. Vana gelek exlaqê mirov bawerî însan û nasnama însan nekore yani. Zanê çilo e ji te re bêjim. Demê tu li ser kursiyê mansib rûnişt sulta setwê didê însan. Însanê ku di baweriyê xwe de di çanda xwe yê însanî de ne xurt be ew sulte dibê çi dibê şêrekî mezin berî her tiştî wî dixwe. Yani biya kursi. Dibe dibe penceşêr. Erê erê. Yani seretanek olur yani. Nihat wisa hatî tarîfkirin ji tecriba xay şexsî wilê ye. Ema tu kanibe va kursî va mansib bi gûr zanebîna xay fikirî. Tu kanibe bi tawaduh bi dilnizmî tu nêzîk bibe. Min her tim bi demê ku meselen cêkî de min kar dikir bi hevalê xwe re min çi digot. Min digot li misekin digotin çi mamoste ji bo me demê tu sibê derbazî saziyê dibê tenê ew kenê te ji me re tefaul çêdike. Yani rengekî nû şêweyekî şêweyekî nû ye. Mamoste Zelûh. Em em çi bêjin hîn zêdetir e nizanim ji ber ku wextê me rastî bi dawî bûye. Tu çim name, çim mesaj, çi rîsalê didî nifşê me nû wek ku jin taybetî ciwanê me yê jin. Nameyê te ji wan re çi wek ku tecrûbê ku te heyî? Niha ji bo min Kurt be jî ji bo ku wextê xwe. Belê. Niha ji bo min ji bo kesayeta min yanî ez di di jiyanê xwe de rastî gelek însan hatim. Ema ez rastî însanekî hatim yanî ji min re got tu çi dibê bila bibe bes ji bo xwe ji bo îrada xwe tu carî rê li pîşa xwe negire û tu carî nebêje ez bi tenê me. Baş e yanî mebestê te xwe radestî kesî neke. Bila îrade te û biryarê te destê te de be. Bidawet. Spasiya te dikim. Qediya? Erê qediya wextê me bi dawî bû. Temaşevanê hêja Spasiya we dikim ku we guhdarî me kir, we wextê xwe ji me re vala kir û spas ji bo mîvana me Zelûh. Hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de heta mijarekî dî di rojkastê de.